Temaşevanên hêja di duyê heyvê beriya sê rojan koçbereke ji Efrînê ku bi navê xwe Şîlan Mihemed Îbrahîm e 13 salî ye li dibistaneke bajarê Qamişlo di encama şewata sobeyê de agir bi hindir dikeve û bi giranî birîndar dibe. Ew niha li nexweşxaneya texesusî ya li bajarê Qamişlo têye dermankirin. Em û doktor bi hevdu re derbasî odeya Înaya Mişededê bibin û em rewşa wê kerem ke doktor rewşa wê nas bikin. Keçik li vê derê ye. Ev zarok niha têye dermankirin di nexweşxaneyê de. Hinekî rewşa wê girantir e. Şewata ku çêbûyî herî zêde niha di rûyê wê de çêbûye. Ez dixwazim yekser ji bijîşk Rûbar Şiwêş bipirsim ku ji xwe bi xwe jî pisporê şewatê ye. Rewşa Şîlan çawa ye? Şewata ku çêbûye di dereceya çenda de ye? Nexweş Şîlan berî sê roja saet çarê sibê giya me şifê berî wêna çûbû nexweşxana dil û çav. Nexweş şewata wê bêhtir di wecihê wê de bû, her du destê wê bûn. Dereca sisiya bû, nexweş giya bû me şifê wê wê tiştek di rengekî tibî de heye ABC, qaîda ABC breathing wê nebibandibûn te nas kir. Ev te giya cem me me re ştexilîn wê çaxê ku wê nexweş em ê bişînin cem we ji bo textorê textorê ê şewatê feban me kirin me şife ser esasê wilo. Ez giyam wê dît nexweş ser menfesê bû ji bo teneffusa a sînaî û me memûrê wê name şandin û sê roja xeter ser teneffusa wê heye ji bo wilo sê roja di eynayê dima. Ji aliyê şewatê de normal dimeşe ema ji aliyê şewat ser hemik ser hemik beşê laş Dora xwe dilîze. Ji bo wilo nexweş doktorê ê gurçika îhtîmal tesîr bike ser gurçikê wê, îhtîmal ser kezeba wê na. Fe ji bo wilo yanî mutabaa hîn ji nexweşê re divê. Îro bîme û em bûn roja çara. Roja çara em ê bihawlîn em ê wêna ji ev tenefusa sînaî rakin. Rewşa wêna baş bû em ê ji xeteriyê 50 sedî rakin. Ser malperên civakî gelek hat belavkirin ku kesên dixwazin alîkariyê bikin berê xwe bidin nexweşxaneyê. Nexweşxaneyê tiştekî bi vî rengî gotibû ya na hûn çi dibêjin? Na, nexweşxane bi karê xwe Karê xwe vira dibe bê ma kes ban bike. Em karê xwe gişî xilas dikin. Bes tenê got ev kesê got dixwaze dama ehlê dama nexweşa bike ya penabera bike wê herin piştî piştî me ji fe xilas kir wê herin wê alîkariye bikin bes ino me ji fe bixwaze ji xelkê tiştekî wilo tune ye. Ev bû nexweşxanê wek gava yekemîn bawekî lezgîn bi karê xwe re bû. Keçik anîn nexweşxaneyê lê wan tu banga alîkariyê ji kesekî nekiriye. Ew dibêjin heger kesên bixwazin alîkariyê ji bo Şîlan û malbata wê bikin, dikarin berê xwe bidin cem malbata wê li wê derê alîkarî pêşkêş bikin. Robî mekê rob hem ko sînim çoyê ku eymen gîş sûbê da boyê da bu tar qulibî rijî or bê ket min çeke ber devê qêpi min nizanî golnê mozû tê were bi golnê mozû tê jî ket fitilîm Mamle me bulun çik derxistin keçikê min jî çî binî pirtiyo. Mal çend kes malbat çend zarokê we hene? Em pênc ne. Kes şek nebû ji ber hûn giştî derketin ew jî çûbû nav xiradê xwe. Eywa ji me derketiye ew jî derketiye. Mesûmî ew jî çî çetê xwînê tiştê xwînê werê. Oy yani or mahkum bî ku bacı şînot êdo maye. Porîkê ordo ket babetanê çekê ser xwe min şil kir ket min çekê ser xwe eket min dîmanê min nedî. Min destê xwe ew kir ew kir poşê min şînot dî. Min yoqên digirt û min kuşot derketim. Nefesê min jî qut bî. Ez pişî qêpik ket xwe me dawaxîm. Selametî be ji we re xalo ez ji te jî bipirsim. Te got tu nexweş bûyî, tu yê biçûyî nexweşxaneyê û ev bûyer ser we. Bî çend me xwe emeletî kelawê kirivî, tim kelekî min soncê dibî, rêya me locê derketin ji mentiq. Kur bûn? Em tab xwe bîn. Bîn hemû tin viderê jî vê tûno vê filma serê keçikê min yanê pir zehmet bî ser min. Yanê min ji wê orî derxist tişt nebî keçikê min, min ji Efrîn derxist tişt nebî, min ji Helebê derxist tişt nebî. Tê mezin e? Keçikê min mezin de û sê salê emrê xwe. Çikê oxilê wê jî ne temam, esabê wê jî heye. Me îdare dikir wê, me îlacê wê dikirê, me dermanê wê didayê. Yanî keçikê min giya xew kiribê. Min got ez sibê vêxim, ez kasa xwe çayê çêkim, vexim enê kelekî min germ bibe. De çizan vê filma ke serê min çê bibe. Hûn çi dixwazin ji xwe? Em alîkarîkê dixwazin ji bê keçikê min, menê îlacê wê, em bişînin Kurdistanê, mala îlac bibe, nefesê wê were min. Tiştekî î ji me re musaede kir, saeta giya jî xweş, me re musaede jî hatin, Xwedê ji giya razî bê. Yani em dîsa hîn dixwazin me li dengê me here milet gî here dewleta gidere me li gizanibin keşkê me xeterê de ser cihazê nefesê wê ye nefesê wê tune ye esasî em ez cihaz nefesê wê esasî dixwazim bes min ew nefesê Nefesa wê dixwazin. Ez nefesê wê dixwazim bes min bes wê îlacên ji min re înin nefesê wê keşkê xwe dixwazim. Belê temaşevanên hêja dayika wê tenê dibêje ez tenê dixwazim nefesa keçika xwe dixwazim yanî careke din vegere wek berê ew bi xwe nexweş bû ji ber ku bi xwe biçûye nexweşxaneyê bi ser de ev bûyer bi ser wan de hat niha jî Şîlan di nexweşxaneya texesusî ya bajarê Qamişlo de niha têye dermankirin ew jî tevî zarokên xwe hemû niha li benda Şîlanê ne da ku vegere bi tenduristiyeke baş û careke din vegere mala xwe.